Biçim Kobanê temaşevanên hêja hûn dizanin van rojan li Kobanê şehîd hebûn, birîndar hebûn. Li derdorê derdora Kobanê li gundê Çelebiyê, gundê Xerab Eşkê çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî êriş kirin. Yek ji doktorên gelekî çalak, gelekî fedekar, zîrek ku alîkariya Birîndaran kir, birîndar derman kirin. Doktor Bextiyar Midris neşterger e, cerrah e, ji bajarê Kobanê li gel min e. Doktor, bi xêr hatî, dizanim înternet li wê derê zêde ne baş e, xet tune. Doktor hazir e, bi rêya telefonê li gel min e. Doktor, destê we yek bi yek sax be. Ji te de dest pê bikim heta hemû doktorên din û hemşîre û mumerrîdeyên din. Doktor, rewşa birîndarên ku li wir çawa ye niha, bi giştî Kobanê çawa ye doktor? Êvar baş kekê Dilbixwîn, ez te gelekî spas dikim li ser gotinên ku moralan didin me û gelekî spas dikim qenata Rodaw ku hîro bê pertaveke mezin e li ser êş û azariyên miletê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê û nemaze li Kobanê bi taybetî. Hevalê min jî gî wek min fêdekar in, neşterger û dixtorên daxiliyê em li Kobanê her welatê me em her Fêdekar bin û her karê xwe bikin di her astengiyan û hemû cureyên tengayê ku hebin em ê karê xwe bikin. Erkê me ev e. Ê din li ser rewşa nexweşên ku duhunî birîndar bûn li gundê Xerabîşkê ji malbata Şêx Bozan û wekû we jî duhunî got pênc kes şehîd ketibûn ew jî sê jin bûn û du zarok bûn ji mala Şêx Bozan bûn û çar birîndarên cûr bi cûr bûn zarok û jin bûn. Me ji wan re neştergerî û emeliyatê wan kirin. Vê gavê rewşa wan aram e. Di nexweşxaneya Almanî de wek dibên îlaca xwe û tedawiya xwe dewam dikin. Pêwîstiya we bi çi heye doktor? Weke pijîşk, weke nexweşxane, weke eyade? Kekê Dilbixwîn, yanî Kobanî rewşekî xwe yê cuda heye ji herêma Cezîrê û Qamîşlê Bi tevahî Kobanî dorpêçkirê li her çar haliyên xwe. Ji bakur de wek ku tu zanî yanî Tirkiye dîwarê lê kirê li Til Abyad girtiye sînor zatin bîtirî heft salan ji haliyê Qereqozax û ji haliyê Rojavayê Kobanê girtiye ji her çar halî de em di çeperê de ne yanî pêwîstî bi her tiştî heye. Heta vê gavê ew depoyê ku hebûn ew tiştên ku di xestexanan û nexweşxana û di dermanxana de hebûn Li heta astekê alîkarê dikin lê ku ev rewşa dorpêçkirinê û ambargoyê dirêj bike, bi rastî em li qeyran û metirsîne mezin rast werin. Bi hêvîne ku şer bisekine û ku karîdor vebin. Yanî pêwîstî bi heme tiştî heye kekê dil. Baş e ew dermanê ku yan jî alîkariya ku UN ji şandibû ji Helebê 24 kamyon bûn, îro jî ez ne şaş bim çar pênc kamyon hatine. Têra xelkê kir Doktor Bextiyar? Duhunî UN sê çar kamyon şandibûn, di nêv wan de derman kêm bû, tenê li asta xwarinê û pêdiviyên jiyanê betanî û sfinc bûn û herhal sotemenî bû ji bo nexweşxaneyan. Hîro Xaça Sor a Navdewletî bi alîkariya Heyva Sor a Sûrî çar kamyonên mezin şandin, yek ji wan kamyonan derman bûn. Em pêdiviyên bizîşkî bûn hatin teslîmkirin rêveberiya nexweşxaneya Kobanê. Her hal sê kamyonên gundî wek dibên xwarin û pêdiviyên jiyanê bûn hatin depokirin wê di siberojê de înşallah li ser dibistan û kesên li cihê ku penaberên ku ji gundewarên Kobanê Hatî wê li wan bên bi awakî dirist belav e. Doktor, îro jî me weke Rûdawê 80 kamyon alîkarî şande Rojavayê Kurdistanê. Em yanî hêvî dikin li bendê ne ku rê were vekirin beşekî mezin ji wê alîkariyê derbasî Kobanê bibe. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî jî bi dehan kamyon alîkarî kom kirine ji bo ku bibin Kobanê lê rê girtiye. Hûn xelkê Kobanê Doktor Bextiyar ji bo ku alîkarî bigihê we Banga we, daxwaza we çi ji Şamê, çi jî ji UN çi ye? Yanî wekû bizîşkekî, wekû sivîlekî daxwazê me yanî saeta hemû dezgehên xêrxwaziyê li nav dewletî û bi taybetî a dezgeha xêrxwaziya Barzanî saeta wan xweş bê tim birayên mezin in û tim alîkarê me ne. Lê banga me wekû sivîlan şer dibê rawestê. Em sivîl in. Yanî hêdî li Sûriyê gîşkî şer rawestiya. Xuya ye ku qedera miletê Kurd e ku em di di vê jenosayda moralî de jiyanê bikin. Yanî belkî bi awakî dîrekt li ser Kobanê şer nebû. Mermî û û top natine hundirê bajar bajarê Kobanê. Lê ema em bi awakî moralî em di pirseke mezin de eş dibin. Ji nifşê em bên sefehatan û înternet û Facebookê tiştê xwe pozîtîv ino ku em dinyayê gî dibînin lê tiştê nîgatîv jî ino em her xeberek me dikuje û xeberek me sax dike. Yanî em bi hêvîne ku şer were rawestandin. Em hêvîne ku diplomasiya Kurdan li Şamê, diplomasiya Herêma Kurdistanê, serpereştiya Serok Mesûd Barzanî, bangawazî li partiyên Kurdî li Bakurên Kurdistanê, her wiha bangawazî li desthilata Şamê, li dewletên zulhêz weke Amerîka, koalîsyona navnetewî ya ku rokê ji rojan em hevkarê hevdu bûn, me bi hevdu re şerê terorê kir, em bûne bendava terorê li ser Ewropa û dinyayê giştî me DAIŞ têk bir heta Baxozê. Yanî miletê Kobanê ji arê yekê ji Kobanê de vêket. Yanî nabê em vî nîv milyon Kurd bi tenê bihêlin, baskê wî bişkînin, wek bi kobankî bê wan birûçikînin. Em di rewşekî cenosaydî moralî de jiyan dikin. Kekê Doktor, bi giştî hejmara birîndarên ku li cem wan e çend in? Te behsa şehîdan kir, pênc şehîd in. Lê birîndar, doktor? Binê, niha roja borî rojek gelekî giran bû, roja duşemê duhunî. Tenê li milê rojhilatê Kobanê te dî me got me behsa birîndaran kir, me got çar pênc bûn. Hîn kesên din ê biçûk hene negihîştin. Yanî ez heta vê gavê têbîniyekê jî bêjim. Mala Şêx Bozan çar cinazeyê xwe û her du zarok heta niha di bin di bin seqfê xaniyê xwe de ne. Hîn cinazeyê wan termê wan derneketiye natine bispartin bin axê. Tê didiyan li milê Rojava li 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 Qasimiyê û li haliyê Cehdê û li haliyê Xerbî em bên li haliyê Kobanê li wir jî pevçûn di têbûn. Yanî sivîl hatin birîndarkirin, şervan hatin birîndarkirin. Yanî bîtirî deh birîndarên leşker hebûn. A heta vê gavê yanî a ve lehza ez tê de ez niha berê min li nexweşxaneyê ez ê herim li cem min birîndarekî mermiyê heye. Ha gelekî spas. Erê. Doktor mala te ava, mala we ava. Gelekî spas Doktor Bextiyar Mudris, cerrahê Kurd ji bajarê Kobanê.